Esselamu aleyküm ya cemaat. Aleyküm selam. Xwedê xêra we mezin ke inşallah. Kerem ke mela. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Xwedê rehma xwe lê ke rema ser canê we sax. Xwedê ji te razî be. Îşê Xwedê ye baba. Îşê Xwedê ye, îşê Xwedê. Xwedê rehma xwe lê ke. Xwedê ji te razî be mela ser çav. Ez bêm Em jî rêwî ne. Ew hurmet jî zanîne ez zanim ji min re gotin arkadaşê xwazim. Gotin ew hurmet jî xerîb e. Bê xweyî ye, bê xwedan e. Yan ji xêra day bavê xwe ka kîja we navê jinikê, navê diya wê dizane, xêra xwe ji min re bêje. Ez dizanim mela. Dekerem. Navê jinikê Horê ye. Horê, ber. Navê dayika wê jî Porê ye. Porê, belê. Belê. Belê, belê. Navê bavê wê jî Silo. Silo. He, de Xwedê rehma xwe li hemiyan bike. Ya Allah, guhê xwe bine telqîna me. Ey Horê! Bintî porê! Yanî bi kurmanciya me kiça porê. Tu çoyî gorê. Eger emelê te bi xêrê bin, bi Xwedê tu çoyî cenneta baqî. Yanî tu çoyî cennetê tu bî horî. Eger tu neçoyî cennetê emel ku bi nexêrê bin, wellahil ezîm terê te korê. Gundî cîwarê te heme hane dorê. Mela, Tu çi dibêjî? Xwedê ji te razî. Teqî ne wisa ye. Bisekine bakalım tu tu mela ezim yoksa tu. Mela teqî ne wisa ye. Xwedê ji te razî ye. Kuro baw erî Allah Allah de îca were min ya kuro kuro min 80 kitap xwende baw. Mela tu çi dibêjî? Ne wisa ye. Xwedê ji te razî. Na teqî ne wisa ye. Gorê horê. Allah Allah. Ya tu niha ew me der nişanê me bixî birê. Ey horê. Wellahil ezîm tu çoyî gorê? Tu guhê xwe nede ew yanî wê kerê. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Çi nezan. Çi fehm neke. De Xwedê rehma xwe lê bike. Serê we hemiyan sax be. Çend salî bû ew hurmet bavo kî ya we dizane? 75 mela. 75. Ê bavo hema wê hor bûye çûye. De Xwedê rehma xwe lê ke bavo. Abdo Alî Abdo Alî. Me anî. Abdo Alî me anî Abdo Alî me anî Abdo Alî me anî Kul xalo.